Em ê nekî berê xwe bidine geştûguzariya îro di nav sirûşta Kurdistanê de li çend cihan em ê bi hev re bibînin. Herdî Mihemed nûçegiyanê Rûdaw li bendava Xasê ya Kerkûkê li gel me dibe. Nayîf Remezan li berê Sîlê ya devera Amêdiyê. Herwiha Ebûbekir Îsmaîl jî li gundê Mêrge Dukan li gel me dibe. Diçime gel Nayîf destpêkê. Nayîf berê Sîlê duh şeva festîvaleke ya berfireh ya geştûguzariyê hebû. Bi helkefta yekê Gulanê û taybet bû bi malbatan. Niha cem te çi heye? Xelk hela jî diyar e ku li wir mane. Em têne cem te Nayîf. Sîma rastî xweş e tu Amêdî bî û li berê Sîlê bî ev ro roj roja keyfê ye xweşiyê ye ev e berê Sîlê ye cihekî gelek xweş e wekû dîmen wekû keşûhewa yanî keşûhewayekê li bar e ev ro bi taybetî di vê rojê de heta va û hewayekê xweşê têtin û cewekê temam biharî ye seyrana bi kom ya Amêdî ya li Vê hatîne li vêrê mane û cihêt xwe durist kirîne. Taban ev e salane ye ev sefra Amêdiya ku tên her sal di êkî meha 5 de û bi xêzan ve li vêrê kom dibin. Li her cihekî dengê stranê dawet û dîlana deng deng vedidin. Bi bejna çiyan bilind dibin. Li vêrê xêzan li hev kom dibin di vê rojê de yanî pitir nêzîkî yek dibin têkelî dirust dibin em ê digel vê xêzanê guftugoyekê bikin mam demê we baş bîtin xêradar bî bo min bêjî berê sîlê bo we çi ye çi digehînî çawa ye ev sal e Xwedê bo me berê sîlê ev e êkî eyarê ye. Belê. Ev e Omêdî her sal vî de me. Şevê tên vêrê bi xwe keyfê dikin heta evûke heta êvarê heta sibehî wekî keyfekî wekî edetekî yê berê yê bo bo pîrê me. Bêje her ser hindê î çîtin. Hîn çawa keyfê dikin di vê rojê de çawa xweş Xwedê me keyfê aile her du sê aile mirovê tê kum bin gelek. Keyfê dikin, sohbetê dikin, yê dixwazin dawetê dikin, yê dî Ev sohbete ne. Wedî keyf e, bihar e, xweş e. Belê. Keyf e. Zor baş e. Xale te vekîne li dewrûberê te. Diviya demê xweş bû emam. Spas bû. Ev e sîma li vêrê xarin li ser e. Xarinê çêdikin afret. Xalet madî nebî ev e te çi dane ser? Çi çêdikey bo eyalî? Serçava kurê min xêr hatî serçava. Wala teşrîbe çêdikey. Teşrîbe? Belê. Ez vî cewî da biharê teşrîba xweş a. Belê gelek xweş e. Hîn adeten vê rojê de çi xarinê dî çêdikin ji bilî teşrîbê? Teşrîb me çêke, îpraxê me çêdike, tirşikê me heynoy, karî me heynoy. Îpraxê Amêdiya bi nav û deng in a? Belê. Hîn çi dikene dê de çawa çêdikin wisa deng vedaye îpraxê tu we? Xwedê hem hem tişte dike nav de, guşte dike nav de, hem Belê belê. Pîvaze, giyaye hem tişte dike nav de. Zor baş e xalet bi afiyet bîtin spas bo te. Li vî aliyê min çend xêzanek hene xelkê Rojavayê Kurdistanê ne dîlaneke xweş girê de sîma em ê xwe nêzîkî wana bikin ew jî digel Amêdiya ev ro hatîne li vêrê keyf û xweşiyê dikin. Taban ew jî çend xêzanek in. Dîlaneka xweş girê de li vêrê nava vî keş û hewayê de. Mam demê we baş bîtin, demê xweş borînin. Bon bêje çawa ye, hîn çend xêzan in, we çawa biryar da rol vêrê amade bin? Em xêzanê xelkê Rojavan ji eşîra Badilya em beşekî me li Amêdiyê ne. Ji 2011 di beşê duyemîn em li Zaxo bûn. Niha em jî tev li xelkê Amêdiyê hatine di bejna vê sirûştiya ciwan roja yekemîn yekê eyarê cejna Eid el Ummal el Alemî ez Musa Beşar ji hemê xatê ev hemî aîla me yî em ji yek bavî ne. Em hemî pêk ve hatine. Hemî pêk ve hatine. Em nêzî 15 malan in. Em ji binemalekê ne. Hemî ê bavekî ne. Ji kengî were hatine heta kengî dimînin? Em ji do were em hatine ji pêşemê ve cada me dûr e. Em hatine em ê li vê derê bimînin heta nî rojava qederê ku em karibin cade dirêj e ji bo zor û zehmetî li me çênebin. Rojek gelekî xweş û geştiyar e. Û em spasiya hemî cemawerê vê derê Amêdiyê û qenata Roda û beşê qenata Roda û giştî gelek. Wek dibê bi kêfxweşî, bi helecanek xweş û jiyanek normal û bi aramî înşallah hemî bi xêr û xweşî derbas be. Baş e mam destê te xweş hêviya demê xwe belê sîma ve cew. Şehewayê seyrana berê Sîlê ya bi kom ya Amêdiyan e ku her sal dihête encamdan êdî birge û babet û germatiya wê zêdetir demê piştî nîvro dê dest pê ken ku ahengê bi kom dihêne encamdan û çendîn birge û babetê diyê cuda dê tê de hebin.